Tiştek ku navçeyê de tirsiya rû daye. Di nava Rojhilata Navîniya Aloz de ku hewildanên ji bo aştî û agirbestê û bidawîkirina şerê Xeza û êrişên ser İsraîl û Yemenê berdewam e lê aliyekî din em dibînin ku şerekî nû derketiye. Yani li welatekî agirbestê ragihandin lê li welatekî din diqewime û agirê şer û wêraniyê pê dikeve. Hindistan û Pakistan du cîranên ku bi salan şerê hevkirine. Du cîranên ku xwedîkarîn û şiyanên xurtiyên leşkerî ne şeveke pir aloz derbas kirin. Heta serê vê sibehê jî hevdû topbaran û bombebaran dikirin. Artêşa Hindistan dibêje serê vê sibehê sê welatiyên sivîl yên Hindistanê di encama topbarana artêşa Pakistan de li ser sînorê navbera her du welatan de hatine kuştin. Topbaran weke bersivekê ye li hemberî êrişên mûşekiyên ku yani yê Hindistanê bûye li ser axa Pakistanê. Artêşa Hindistan di daxuyaniyekê de dibêje sê welatiyên sivîl yên bêguneh jiyana xwe ji dest dane ama ji bo yekê jî daye yekîneyên wê bi awayekî guncaw bersiva wan êrîşan dane. Ev dîmenên ku hûn dibînin diyar dibe ka teqînçî qasî bihêz bûye di navçeyekê de ku xelk jî lê kom bûne navçeyeke neştecîbûnê ye diyar e. Ev jî wisa kiriye ku weke Hindistan dibêje herî kêm sê kesan jiyana xwe ji dest dane. Ev daxuyaniya artêşa Hindistanê ye. Aliyê beramber çi dibêje artêşa Pakistan wê jî serê vê sibehê ragihandiye ku 12 welatiyên sivîl di encama 24 êrişên ku artêşa Hindistan li ser 6 cihan li Pakistanê pêk anîne hatine kuştin. Di heman demê de dibêje 35 kesên din jî birîndar bûne, 2 kes wendane. Berdevkê artêşa Pakistanê Ahmed Çawdîrî dibêje ku di nava 8 kuştiyan de keçikeke 3 salî heye ku di mizgeftekê de li Bahawalpur ya herêma Pencab ya Pakistanê hatiye kuştin. Ev daxuyaniya artêşa Pakistan e. Wekî din Hindistan dibêje wan Amerîka agehdar kiriye ji rewşê çawa Balyozxaneya Hindistanê li Washingtonê gotiye. Şêwermendê ewlekariya neteweyî ya Hindistan wezîrê derveyê Amerîka Marco Rubio ji êrişên ku welatî wî li dijî cîrana xwe Pakistanê encam daye agehdar kiriye. Lê kengî Hindistan Amerîka agehdar kiriye piştî ku êrîş pêk anîne. Wate neberî êrîşan bûye. Balyozxaneyê di daxuyaniya xwe de gotiye kiryarên Hindistanê hûr û zelal bûne dibêje Marco Rubio ku niha weke şêwermendê karbirekeriyê ewlehiya neteweyiya Amerîka kar dike ji rêkarên ku hatine standin bi temamî hatiye agehdar kirin. Ev yek karvedan li pey xwe anîne ev aloziya ku ji şevê din ve dest pê kiriye û heta serê vê sibaha jî berdewam kiriye ev şerê ku navbera Hindistan û Pakistan derketiye piştî derdora du heftiyan ji aloziyan ji nemayişên serbaziyê li ser sînor ku her du welat gefên gelekî tund li hevdû xwarine tevî bangewaziyên hemû welatan jî lê em dibînin ku şer derketiye. Ev şer dê raweste dê hewildanên aştiyê û destpêkirina diyalog که گوتو بیجه دابره هر دو ولاتان ده سر بکوین یان جی ده شر گورتر ببه اف ده مجمرن لپیشی آمده ویزه تر دیار ببه لیتشتا کون ها هیا توباران و بمباباران اج آلیه ارتشن هر دو ولاتان لسر هفدو زیان جانی جی لپای خواهشتنه کاربدان ویکی چبویه به تایبەتی اگر ام بحثانه توین یک بویی بکن سکرتری گشتینه توین یک بویی آنتونیو گوترز دیار دکه جیهان نکاره بار روبروبونه که لشکری دنابرا هندستان و پاکستان ده بگره. بردف که سکرتری گشتینه توین یک بویی استفان دوجاریک ده داخویانیه که ده بیجه سکرتری گشتینه توین یک بویی آنتونیو گوترز دلگرانیا خویا کور لسرتوندیا هی نشان ده و بانگ له هر دو ولاتان دکه واته بانگ له هندستان و پاکستان دکه کو استا هری بلند یا خراگرتنا لشکری پێک بینن. اف هەلوەسانە تەوەین یەک بوویە. سەرۆکی ئەمریکا ژی دۆنالد ترامپ دبێژە ئەو بهێڤیە کو شەڕێت نابەرا هەندستان و پاکستان di zûtirîn demde bêrawestandin piştî ku Hindistanê êrişeke mûşekî li ser Pakistan pêk anî û Pakistan jî di topbarankirina cîrana xwe de bersiv daye.
ترامپ ji rojnamavanan re li koşka spî gotiye ev alozî cihê mixabîniyê ye ew bi dehên salan wate Hindistan û Pakistan bigire bi sed salan şerkirine di rastiyê de heke hûn li ser vê yekê bifikirin ez tenê hêvî dikim ku ev ti zû were rawestandin. Ev axaftina Donald Trump e. Donald Trump tekez dike ku wî nû agahî li ser destpêkirina şerdina bera her du welatan de wergirtiye. Koşka spî jî dibêje Wezîrê Derveyê Amerîka Marco Rubio banga diyalogê navbera Hindistan û Pakistanê de dike. Koşka spî ragihandiye Wezîrê Derveyê Amerîka Marco Rubio bi hevpîşeyên xwe yên Hindistan û Pakistanê re axiviye banga diyalogê li wan kiriye ji bo ku rewş bê aram kirin. Brian Hughes ku berdevkê Encumena Ewlekariya Neteweyî ya Amerîkayê ye diyar dike Wezîrê Derve yekû nihad heman demê de weke şêwirmendê ewlekariya neteweyî ya Amerîka jî kar dike hana Pakistan û Hindistan dide ku kenala gotûbêjê navbera serkirdeyên xwe de ji nû ve vekin ji bo ku krîz û rewş were aramkirin û rê li ber aloziyên zêdetir bêgirtin.